Hunermendê Çiyayê Kurmênc Ednan Dilbirîn ji hunermendên bi rol û bandor li ser hunera Efrînê û Rojavayê Kurdistanê kiriye ku bandora wî ne kêmtir e ji hunermendên Efrînê wek Cemîl Horo, Bavê Selah û Mihemed Elî Tuco. Ednan Dilbirîn sala 1956 an li gundê Dêrsiwanê yê navçeya Şera ji dayik bûye. Biçûkaniya xwe li gund derbas kir û bi stranan ve hate girêdan û gelek stranên wî ji nivîsa wî ne. Leşkeriya xwe ya neçar li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê kir. Piştî wê sala 1979 an jiyana hevjîniyê pêk anî. Ji ber tunebûna kar li gund neçar bû berê xwe bide Helebê. Û li wê derê jiyana hunerî bi fermî dest pê kir. Nexasim piştî mala xwe veguhest xoleke rahînanê. Ednan Dilbirîn gelek stranên folklorî vejandine, wek Zênebê û Eyşa Îbê û stranên wî yên netewî jî hene. Lê piraniya stranên wî evînî ne û heşt kasêt tomar kirine. Gelek stranên wî ser asta çar parçên Kurdistanê belav bûne. Wek strana Efrîn Hato ku bûye wek sombul û dirûşma nasnameya Efrînê û ji aliyê hunermendên Kurdistanê ve hatiye gotin. Her wiha strana Her Bijî Diyarbekir û Sawda Sawda. Sawda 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 zibirim Por sepê bû ez kar kirim Sawda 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 zibirim Por sepê bû ez kar kirim. Sala 1999 an Bi vexwendineke fermî berê xwe da Elmanya û di ahengan de beşdar bû. Piştre ji bo Yûnanê hate vexwendin, lê qedera wî ew bû ku dawî bi jiyana wî were û di wê ahengê de beşdar nebû. Xelîl Armanc Efrîn ji Arkê re wiha li ser hunermend Dilbirîn got, Deng û vedenga Dilbirîn ne kêmtir e ji hunermendên din yên Efrînê. Û bandora wî gelek li ser hunera kurdî heye. Ednan Dilbirîn ne kêmtirî ne kêmtirî yanî kilomcî di nav Efrînê ne kêmtirî kilomcî di nav Kurdistanê ne. Ednan Birîn ew jî kilomcîkî yanî wek Ebû Selah bî, wek Cemîl Hûrû bî, wek Seîd Kû bî, wek Umerî Cemlû bî yanî kilomcî di me giştik Giştik Xwedê rehma xwe lê kê vê kilomjî di me gibirine Odîkê, Hecnozî, Rêştê Hemçîçonê. Kilomjî di me giştik Xwedê rehmê xwe li giştik xwe kê. Giyo li Ebkwîrê kê Ebû Elî û Elî Tico, Cemîl Hûrû Xwedê rehma xwe li giştik xwe kê. Û hêvî kir ku kesên stranên wî dibêjin bi nav bikin da ku stranên Ednan Dilbirîn û hunera wî winda nebe. Wextê ki kilomjî di kilomjî di xelkê Kilamet Ednan Dilbirîn didinê yanî em bi nav nekin kîne nekîne kilamê Efrîna tu xwe me xweşe gi didinê kilamet Ednên bes ricak min ji kilamcî di me û Efrîn jî hene ez dixwazim wextê gi derkevin ser mesreh kilamê Ednên gotin qe nebe Ednên bi bîranê xwînin bibê ev kilama a Ednan Dilbirîn bî û Xwedê rehma xwe lê kê. Nasnava wî Mûse ye, lê navê Dilbirîn çîrokeke xwe ya taybet heye. Li gor hevjîna Dilbirîn ragihandiye ku dema di leşkeriya neçar de bû xeber jê re çû ku dayika wî jiyana xwe ji dest daye. Lê di destpêkê de bawer nekir. Piştre dema berê xwe da gundê xwe dît ku xeber rast e û dayika wî çûye ber dilovaniya Xwedê. Lewma çû ser gora dayika xwe û da girî û ji wê demê de nav li xwe kir Dilbirîn. Xwe dibînim Diyarbekir, rabim cotkar û karkir. Xwe dibînim Diyarbekir, rabim cotkar û karkir. Dev dev em ravan dikin, yan mirin ya Diyarbekir. Her bijî Diyarbekir, yan mirin ya Diyarbekir. Di çarê meha yazdehan sala 1999an, Dema ji ahengekê li Kefircenê yê Efrînê vedigeriya Helebê, li ser rêya Helebê li gel bira û kurê xwe rastî rûdaneke hatûçûnê hat, di encam de jiyana xwe ji dest da. Sewda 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 zibirim Por spî bûn tezkal kirim. Bi dehhezaran ji hezkiriyên wî di merasîmên bi xakspartina wî li gundê Dêrswanê yê navçeya Şera ya Efrînê beşdar bûn û ta roja weke îro hejmarek mezin ji hunermendên Kurdistanê wek Beytocan, Xêro Ebas, Fatê, Alîn, Hikmet Cemîl stranên wî dibêjin.